Huba huba. Huba huba. Huba huba. Huba. Huba, huba. Huba, babu, bahu. Wa? Huba, ba, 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 wa, ba. Huba, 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 huba. Huba, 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 hu. Palumbo cin. Alîkariya min bike. Herhal wan nebatên ku însanan dixwin ji tehma te hez kirine. Spas. Min digot qey tu şopa marsuplamî baş digerînî. Ev ne destpêkek baş bû. Çi? Palumbo bisekine. Dikarim îzah bikim. Van nebatên însanan dixwin divê bêhna goştê min amade kiribû stendibin. Ev parçeyek ji pîlana bi destxistina marsuplamî ye. Ew qas çavbirçî ye ku li ku be ew ê were û ez ê wî bigirim. Erê. Em ê bibînin. Çima? Ma planeke te ya çêtir heye? Li hember Palumba Cimê ku ji bo hemû deman maceraperestê herî baş e, nabe ku alternatîfekî wî hebe. Lê ew heywanekî kone û bizdok e. Erê lê ji bîr neke, li gorî efsaneyê ji bo parastina li hundirê piramîdê hewcedariya me bi marsuplamê heye. Ma tu di vê emrê de hin jî ji efsaneyan bawer dikî? Erê! Bi taybetî jî ji vê efsaneyê ku dibêjin di hundirê piramîdê de xezineya muhteşem ya Marsupikot heye. Û em ê xenîmetê nîv bi nîv bikin, ha? Helbet! Helbet ku tu karibî ji piramîdê sax derkevî, te pîşkorê hanê. Tu axaftina xwe bidomîne macera paristê mezin. Lewra heta tu marsuplamî zeft bikî ez ê dengê xwe dernexim. Lê paşê ez ê dersa te bidim te. Ez ê xizneyê hildim, marsuplamî bavêjim baxçeyekî heywanan û paşê jî ez ê bim qiralê dinyayê. Oh! Huba, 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 bahu, huba. Huba, huba, huba. Huba, huba. Palumbiyakî savê wisa bêkêr ne mumkin e ku cimî bitirsîne. Ji bo albûma min ya bîranînê wêneyê dikişînim. Xwe tev nede. Bikene. Hela lê binêre. Carek jî li vêya binêre. Pir hêsan e. Gelek baş e. Wek ku dibînî ez bi heywanan re diaxifim. Bîranînên te xweş hebûne Palumbo. Û ev der jî cihê ku min ji bo marsûpilamê veqetandiye. Nabe ku te şewqeya min bi xelatî girtibe, ne wisa? Çi? Hewcedariya te bi şewqe tune ku. Dizanî ku tu bê wî ji rind xuya dikî. Lê ku yek bi min bilîze, ez wî zeft dikim û paşê wî poşman dikim. Diniqute dilê min ku marsûpilamî li vê aliyê tê. Em herin. Huba huba huba. Oy alîkariya min bike. Birîn. Zû tifinga min di çente de ye. Berî ku min bixwe vî cinawirî bikuje heydê. Deqeyekê. Berî ku palumbiyayê heywanekî wisa bikuje di wê wêneyê wî bikişîne. Baş e, ka were pisîko. Niha tu yê têkevî xewekî kin. Bifikire ku tu dikevî xewekî giran. Te dît? Qet ne pirsgirêk e. Brînk, tu li ku yî? Hadê Brînk! Min jaguar hîpnotîze kir. Hewce nake bitirsî. Were wêneyekî bikişîne. Ew jî çi bû? Kokoto yan jî meymûnek. Çima? Nabe ku marsûpilamî be. Marsûpilamî tu carê qere pere dernaxe. Yeah. Gelo bi soberiyan derbaskirina Supopoaro bi rastî jî fikreke baş e? Ha, ji bo bibî xwediyê laşekî zindî soberî ji rêbazên herî baş yek e. Min ew hişyar kiribû. Madeya te firçekirina diranan hînî te nekir? Ez dizanim ku çûyîna hekîmê diranan ne tiştekî bi kêf e. Lê ji bo xwarina soberîvanan divê meriv xwediyê diranên zexm be, dostê min. Ah, belê ewqas. Wisa hîn çêtir e. Nexweşê dorê. Bi rastî jî bi bandor bû. Divê êdî ewle be. Pîrana! Goştên min! Hemû ê min min ji bo Marso amade kiribûn çû. Ez jê berde birîn. Ji ber ku pîrana bi tenê daxwaza êm dikin divê ke xweş bî. Mexlûqên rezîl hemû plana min mehf bû. Niha em ê bi marsûplamî çawa bi dest bixin? Min ew bihîst. Ew qas guh nede planê. Fikrekî min ê hin çêtir heye. Ev. Ev çi ne? Zeytûn, ançuez, firingî, hinek peynîr û kuvar. Hevîrê pîzzayê yê amade. Hilbijartina aşpêj û qûtiyên pîzzayan. Em hemûyan bidin ser hev. Paşê jî em ê li dora pîzzayan hinek kemînan deynin. Wê marsûplamî têkeve ji wan yekê. Wa! Hin jî tiştek nebû. Gelek ecêb e. Divê bîhna pîzzayê ew bikişanda vî alî. Gelo dibe ku pirsgirêkeke din hebe? Ma ew mirça mirç ji devê te hat? Yekî ku wêrekiyê bike û şewqeyê min hilde dikare devê xwe jî biçilpîne ha? Tu qasî ku nikaribî bibî nêçîrvan rebenî. Ey bes e, min ji te re gotibû ku min şewqeyê te nediziya, sextekarê hanê. Te dît, min gotibû min nekiriye. Şewqeyê min! Marsupilami! Hemû kemînan xera kiriye. Lîstoka bi min re çi ye ez ê nîşanî wî bidim. Îcar ew ê nikaribe bireve û ew ê bibe xenîmeta min. Baş e ku min ji berê ve pîlan çêkiribû. Qonaxa duyem ya pîlana min girtina marsûpîlamî ye. Xwe dixwaze bi palan bo cîm re bilîze. Qonaxa sêyem. Min ew girt, min ew girt, min ew girt. Nabe, na kî? Wê çaxê ev kî ye? Çi diqewime li vir? Divê du heb bin. Hoppa! Ji min re dibêjin palomba cîmê jîr û jêhatî û ji bo te sürprîzekî gelek xweş heye dostê min. Ey, ma te aqlê xwe weda kiriye? Çi bû? Çi bû? Oh, mûm, tu pir jîr î. Rojbûna min hatiye bîra te. Tu dizanî ez hîn ji rêbazên kevn tercîh dikim. Dibe ku tesîra wan kêm be lê talika wan jî tune ye. Dev jê berde. Ew qas bizdonek nebe. Tiştê ez dibînim tu jî dibînî birîng. Oh! Bawerim em îcar bi ser ketin. Sürpriz! Min marsuplamiyek zeft kir, min marsuplamiyek zeft kir. Di jiyana min de ev roja herî xweş e. Wê di hemû rojnameyan de wêneyên min derkevin û ez ê êdî li cihekî ji vê daristana rezîl ya tijî kelmêş bi dûr bijîm. Baş e Brîng. Niha tu dixwazî ji min çi bikî? Çi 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 te ew te te xelet fêm kir. Ew min. Merhaba pîzza hezê biçûk. Di çentê min ê piştê de wê hîn ewlê be. Tu çi dibêjî Brînk? Êdî marsupîlamiyekî me yê ku wê belayan bi dûr bixe heye. Niha jî em diçin pîramîda Marsupîlqotê. Ma pirsekî te heye? Hey hey, li benda min be. Haydi! Waye em hatin. Hmm. Deriyê vê derê li ku ye? Bide dû min. Haydi Brink! Heta ku marsupilami li cem me be, tu tiştek bi me nabe dostê min. Baş e. Pêşniyara bi te re hevkariyê dikim yan jî? Baş e. Di nexşeyê de çi dibêje? Pozê împarator bikişînin. Wê bi ser we de sterk bibarin. Pozê împarator. Erê, min fêm kir. Aha, xezîne! Oh, wê, oh, aha, wê pereyên zêr bi ser me de bibarin. Ne zêr, bi rengê reş. Sterkên di nexşeyê de reş in. Na, wê neke! Ew dafik e! Ew qas zêr dibarin. Ev pîrik in. Tu pir bi kelecanî birîng. Macera perestekî heqîkî her tim aram e. Niha em bêhna xwe bidin û li ser plana xwe bixebitin. Cihekî bi bandor e. Ew, te ew bihîst palin bû. Tiştek niqutî dilê min, ew ê hinek tişt biqewime. Ji bo hûn bigihîjin xezîneyê divê hûn ji vî deriyê xweşik re derbas bibin. Lê ji bîr nekin divê hûn du xelêkan bibînin. Du xelek. Ji vana yek rêya diçe xezineya Marsupilqotê vedike, ya din jî cinawerê ku wê Marsupilamê bixwe serbest berdide. Bi her hal ez ê verişim. Tu qels î. Ez ê bikim tirsonekî hanê. Hey, zêde bi daxwaz xuya nake. Bi tenê dixwaze me bixapîne. Ez ê dengê dilê xwe guhdarî bikim. Min tu carî li erdê nexistin. Ev jinawir jî îja çi ye? Em ê bi hêsanî ji heqê wî derkevin. Li vir dikarî bi kêrî tiştekî werî. Ma ji xwe tiştê tu dixwazî ne marşûpilamî ye. Na, tu nikarî wisa Wê çaxê bikî. temaşa bike. Ev pir tewş e. Di jiyana xwe de min cara pêşin marsûplamî girtibû. Ji we re noşican be zarokno. Ez naxwazim vêya bibînim. Ew. Huba bûbî. Huba buba bî bûb. Bî bî. Huba bûbû. Aha xezîneya marsupîlqot ya çîrokan di dawiyê de ya min e. Dixwazin em bibêjin ya me Palumbo. Palumbo, ez nikarim xwe tev bidim. Li cihê xwe bisekine. Êdî hewcedariya min bi te tune. Êdî tu Ew na gihîştî min li vir dawiya rê. nehêle Palumbo. Nabe ku tu ji wê efsaneya tewş bawer dikî. Êdî marsupîlqot min natirsîne. Baş e, bişopîne. Marsupîlamî! Ka were û wek mêran şer bike. Erê! Em ê niha bibînin ka patron kî ye. Ber vê derê. Hawar! Hey, hey, alîkariya min bike.